Şagirtên hêja, ez mamoste Viyan im. Ez ê pirtûka erdnîgarî bidime we. Refê neh beşa yekî ji wana yekî navê wana me Qirêjiya Qerebalixê. Xwendekarên hêja berî ku ez dest bi wana xwe bikim divê ku em de bi hin xalên sereke hene dibe ku em van xalên sereke nas bikin di dawiya wanê de. Em xalên sereke çi ne ku divê ku xwendekar qirêjiya qerebalixê nas bike, bandora wê na nas bike, li kîja herêmê çêdibe, ev qirêjiya qerebalixê bandora wê na li ser mirova çi ye û em ê çilo vê qirêjiya qerebalixê pisînor bikin. Xwendekarên hêja em ê bi xala yekê dest pê bikin qirêjiya qerebalixê. Qirêjiya qerebalixê em ê bêjin dengeke li hewîrdorên mirovan derdikeve ew hewîrdor ew dengên ku hewîrdorên mirovan derdikeve dengekî nehezkirî derdikeve. Dema ku nehezkirî derdikeve mirov pê tengezar dibe em jêr bêjinê de tê bi awayeke fîzîkî. Xwendekarên hêja dema ku em bêjin ev li va ev ev dengên nehezkirî derket û û tê bi awayekî fîzîkî dibe ku em nas bikin bê qirêjiya qerebalixê li kîja û kîja herêmê hene. Herêmên pêşesaziyê hene û herêmên cihwarbûyînên hene û cih û herêmên ê tevgera veguhestinê hene. Bi taybet va her sê herêman li cem me hene dibe ku em nas bikin. Destpêkê qirêjiya qerebalixê mê binivîsên pênasayê na. Me got, qirêjiya qerebalixê hemû dengên li derdoran mirov a. Hemû dengên li derdora Mirovayê. Ew dengên bi çi tên? Dengekî nehezkirî. Tamam. Bi taybet me got li kîja û kîja herêmê hene? Herêmên ya yekî li herêmê ya ê pêşesaziyên û herêmên ê cihwarbûyînên û tevgera veguhestinê. Tamam. Xwendekarên hêja me pênasa qirêjiya qerebalixê me zelal kir. Me got li kîja û kîja herêmê li cem me çê dibe, em ê niha werin cûrên qirêjiya qerebalixê. Xwendekarên hêja qirêjiya qerebalixê du cûrên wê hene. Destpêkê em ê qirêjiya qerebalixê ya yekê em ê ji we re zelal kin, qirêjiya qerebalixê ya fîzîkî ye. Çima fîzîkî ye? Ji ber ku mirov pê tengezar dibe, mirov pê bi hestîbûyî çêdibe. Em bêjin ev qirêjiya qerebalixê tê bi awayekî bê sînor, mirov jî karê mirov jî dikarê bipîve. Em jêr dibêjinê de vê demê qirêjiya qerebalixê ya fîzîkî. Cûreyên qirêjiya qerebalixê. Ya yekê çi bû? Qirêjiya qerebalixê ya fîzîkî. Qerebalixê ya fîzîkî. Me got awayeke tê bi awayeke bi hestîbûnê ji bo lo mijêr bêjinê de fîzîkî. Em ê niha werin cûreyên diduwa cûreya ya diduwa em jêr bêjinê de direwnî qirêjiya qerebalixê ya direwnî. Çawa direwnî em ê bêjin ev qirêjiya qerebalixê tê bi awayekî rêje ya ku mirov li gorî wêna dihisînê. Ez ê mînakekî ji wer bêjim ji bo ku hûn ber bikevin. Dema ku em dengên tirîkên saetê his dikin bi roj em bê tengezar nabin. Çima? Ji ber ku em di rojê de em bi çalakiyê xwe de dirabin em pê tengezar nabin. Lê dema wextê xewê em pê tengezar dibin. Di vê demê de em jêr dibêjinê de qirêjiya qerebalixê ya direwnî. Ev cureyên diduwa. Qirêjiya qerebalixê ya direwnî. Tamam. Xwendekarên hêja me ev cûreyên wêna me zelal kir û me pênasa wê jî zelal kir em ên ha werin li cem me pîvanan qerebalixê. Ev pîv ev dengên ku li hewîrderdora li hewîrdora mirovan çêdibe ma hemû deng weke hev in? Na, hemû deng ne weke hev in. Hin dengên hene bilind in, hin dengên hene nimz in, hin dengên hene xurt in. Ev dengên hene bi bandoriyê dikin li ser mirova. Bi taybet bi dengên bilind û ê nişkî ve çêdibe. Çawa dike ev dengên bilind hêlin ku dewsîneke pêlên deng li ser perdeya guh dike. Dema ku dewsîna pêlên deng li ser perda guh dike em jêr dibêjin mîna bi cîhanî disîpil. Bêjinê de disîpil. Em ê deynin pîvanan qirêjiya qerebalixê. Pîvana qerebalixê li vir hemû deng ji hevdu cuda ye. Yek cudabûna deng heye. Tamam. Ya dudu bandora dengên bilind heye. Bandora dengên bilind li ser mirova heye. Ya sêyem em bêjinê de mîna mîna cîhanê dîsîplîn. Tamam. Ev pîvanan qerebalix. Xwendekarên hêja hene ev tablo li cem me hene. Tabloya li cem me ku ji me jêderên deng derdikeve asta dîsîpil çi ye, bandora wêna çi ye. Destpêkê ez ê niha tabloyê ji we re biçêkim. Jêderên deng heye. Xwendekarên hêja ev tabloyê niha li ser rûpela me heye divê ku em nas bikin. Ceme jêdera deng heye û asta dengên dîsîpil heye û bandora deng jî digihê kîja astê. Jêdera deng ya yekê birêketina moşeyekê, teqîna bombeyeke, asta wê dîsîpil 200 e, bandora deng pir bi metirsî ye. Jêdera duyem hilbûna balafireke û fîşekdarî û topê nêzîk asta dengên dîsîpil 120 e, pir bi metirsî ye. Jêdera deng ya siya trênên kolanan û muzeyeke bi girêç e. Asta dîsîpil 100 e û deng û bandora deng jî bi metirsî ye. Jêdera deng ya çara tevgera navgîniya veguhestinên dengên mîtora ye û pêpîka otombêlê deng asta dîsîpil not e. û bandora deng jî destpêka metirsiyê ye. Jêdera ya pênca radyo û televîzyon dema ku dengê bilind bê ya teklêkera elektrîkê yan tozmija elektrîkê asta desîbel 70 heta 80 ye. Bandora deng jî dengên ên bilind tengezariyê çêdike. Ya jêdera dî kolanên tijî mirov jî ji asta desîbel 40 heta 60 ye û bandora deng navîn e. Û jêdera dî guftûgoyeke normal asta deng asta desîbel ji 30 heta 40 ye û bandora deng dengeke normal e. Tamam, xwendekarên hêja me ev tabloyê got em ên ha werin jêderên deng. Tamam. Jêderên deng xwendekarên hêja min nas bikin bê her ev deng çû çi qirêjiya qerebalixê ya bi tê kîja awayî tê ji me re ya yekê em ê bêjin ya navgîniya veguhestinê çawa navgîniya veguhestinê weke dengên otomobîla weke dengên balafirê weke dengên em bêjin dengên trênê ev navgîniya veguhestinê ya yekê. Ya yekê me got li cem me ya qerebalixê ya çi bû ya navgîniya veguhestinê. Ev qirêjiya ev qerebalixa ha ya pir giring e. Navgîniya Rastinê. Tamam. Li vir me got çû çi bû navgîniya veguhestinê dengên motora bû dengên ê balafirê bû. Tamam. Dengên trênê bû. Tamam. Ev me got jêdera deng ya navgîniya veguhestinê. Me werin ya dî li cem me qerebalixa kar. Ev qerebalixa kar tê bi encama encama gerîn û tevgeran ên amûrên ê mekanîkî weke çi em bêjin alavên kargeha, weke amûrên ê avakirinê, weke û kolanê jî ev qirêjiya qerebalixê ya kar bû. Qerebalixa kar min got çû çi bû? Tamam. Çû çi bû? Me got amûrên ên am amûrên ê kargeha bû. Tamam. Ya dî amûrên ê avakirinê bû. Avakirinê. Tamam. Û kolana. Tamam. Xwendekarên hêja min ha bigihêjin ya qirêjiya qerebalixê ya malê. Ev qirêjiya qerebalixê malê tê di encama ku gerînan ên amûrên ê malê weke cilşoye, weke teklîkeran ên enerjiye divê divê bi encama gerînên amûran ê malê deng derdixin û bêjinê de qerebalixa malê. Ya sêyem çi bû? Qerebalixa malê. Di encama gerînên ên amûrên malê weke çi bû me got? Cilşoyê bû. Û teklîker. Tamam. Ev jêderên qirêjiya. yê qerebalixê bû. Me got ya yekê navgîniya veguhestinê bû, dengên motora û dengên ê trênên ê balafirê bû. Ya duyem qerebalixa ya kar bû di encaman gerînên ê amûrên ê weke kargeha weke ê avakirinê ne û ya sêyem qirêjiya qerebalixê yê malê weke cilşoyê weke têklêker. Xwendekarên hêja me jêderên deng me bi dawî kir em ên ha werin ku ev dengên ha çi metirsiyê didê li ser mirovan. Em ê niha nas bikin. Li vir metirsî metirsiya qirêjiya qerebalixê. Metirsiya qerebalixê. Tamam. Em ê nas bikin bê bandoriyê li çû çi dike. Destpêkê bandoriyê li ser bandora qirêjiya qerebalixê li ser pergala guhdarkirinê dike. Çawa bandoriyê dike dema ku mirov dengekî bilind ji nişkî ve dihisîne, ew dengên bilind dihêlê ku şaneyan guh ya di guhê hindirîn de dihêlê pûç bibe û divre dihêlê ku perdeya guh jî pûç bibe dema ku ya şaneya Guhdarkirinê pûç bibe yan perda guha jî pûç bibe li cem me encam dide ya guh giran dibe yan mirov jî ker dibe. Li vir bandoriya yekê li ser pergala guhdarkirinê. Bandoriya qerebalixê. Li ser pergala guhdarkirinê. Tamam. Ev bandora yekê bû. Em ên ha werin li cem ve bandora ya duyem em ê bêjin bandoreke direwnî ye. Çawa bandoreke direwnî ye? Mirov dema ku dengên bilind his dike dihêle ku zû tengezar bê, lawaziyê dikeve di hizrê wî de, di baldariya wî de dema ku ket hizrê wî de baldariya wî de hêlê zû tengezar bê. Dema ku zû tengezar bû Dihêlê bandoreke neyînî didê li ser têkiliya mirova. Mirov nema zû bi zû bi hev re danûstandinê dike. Bandora ya duya li ser bandoreke direwnî dike. Tamam. Ev ya duya bû. Em ê werin ya sisiya li cem me bandorê çi dike ya qirêjiya qerebalixê dihêlê nexweşiya pir dike. Çawa nexweşiya pir dike? Dihêlê ku mirov zû rawestîne, dihêlê ku bilindbûna dewsîna xwînê jî çê dike. Dihêlê ku zêdebûna guvaştina gedê çêdikê bi awayekî nerêk û pêk, dihêlê ku gede kul bibe. Ev nexweşiya pir dike qirêjiya qerbalixê. Tamam. Xwendekarên hêja ev metirsiya qerebalixê bû. Me got destpêkê çi dike bandoriya qerebalixê li ser pergala guh dike yek ya duyem bandoreke direwnî çêdike ya sêyem nexweşiya jî çêdike. Tamam em ê niha ev bandoriya li wêna çêbû dibe ku em çi bikin em sînorekî jê din ku ev qirêjiya qerebalixê nehêlê bandoriyê li ser mirova bike. Xwendekarên hêja divê ku em nas bikin ku ev metirsiyan wêna em çi bikin em hişmendiyê bidin civakê bi kîja awayî dê biriya komîteyên ê perwerdeyên ê komîna yan yên dibistana yan ê rakandinê. Tamam li vir. Vir deyne. Sînorkirina. Sînorkirina qerebalixê. Em ê bi çi bikin? Dihêlin ku civak nas bikin biriya komîna yek û dibistanan. Û bi riya rakandinê. Ev xalek. Xala dua dibê ku em çi bikin cihên kargehên xwe yan cihên pêşesaziyê xwe em li derdorî bajêr bixin em bihêlin di herêmeke weke gunda. Dûrbûna. Pêşesaziyên sazî li dûrî bajêr bibe. Tamam. Ev me got sînorkirina qerebalixê destpêkê çi bû? Em bihêlin ku cîhana civaka me nas bike bê bandora qirêjiya qerebalixê çi ye. Biriya komînên perwerdeyê, biriya dibistana, biriya ragihandinê. Ya duyem dibe ku em kargehên xwe, pêşesaziyên xwe li dûrê bajêr bixin, li herêmeke weke gunda li derdûrî bajêr bê mirova bê. Xwendekarên hêja em gihan dawiya Wanê, em ê niha pirsên nirxandinê jî çareser bikin. Xwendekarên hêja li vir em ê tên li ser rûpela 13. Pirsên nirxandinê, Pirsa yekî dibêje jêdera qirêjiya qerebalixê çi bû? Em ê binivîsênin jêdera min got çi bû ya qerebalixa ya kar bû û ya malê bû û navgîniya veguhestinê bû. Ya duyem li gorî pirsgirêkên qirêjiya qerebalixê wê bi çi awayî çare bibe? Ev qirêjiya qerebalixê me bi kîja awayî em ê çare bikin? Ya yekê me got divê ku civak nas bike biriya komîteyên perwerdê yên komîna û biriya dibistana û biriya ragihandinê. Xwendekarên hêja em gihan dawiya wanê heta waneke dî hûn bimênin bi kêf û xweşî de.